Di dema şerde gelek navnîşan têne holê. Dema ku tu aso ji dîtina çareseriyeke bilez ji wê milmilaniyê re diyar nebin û gihîştin bilhevkirineke dibe pirsgirêka asê ji wan navnîşanan resteya devera aram. Navnîşana devera aram di 25 hezarana sala 2017 de Serokê Amerîka Donald Trump careke din anî holê. Dema ku got ew ê hewl bide devereke aram an ku ewleh li Sûriyê ji bo penaberên Sûriyê yên ji ber şer reviyane ava bike. Di 29 heman heyvê de û di daxuyaniyeke koşka spî ya Amerîka de hatiye ku Trump û şahnîşanê Siûdiyê Selman bin Abdulaziz piştevaniya ramana avakirina devera aram li Sûriyê dikin li her yek ji Sûriye û Yemenê. Ji alîxwe Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye di 13 Sebata sala 2017 de niyaza welatê xwe derbarê hewla avakirina devereke aram li Sûriyê eşkere kir. Niha jî careke din avakirina devereke aram li Sûriyê hatiye berbehsê û herî nêzik Tirkiye dibêje ku ew pêşbînî dikin ku Tirkiye bi tena xwe di çend heyvên bê de devereke aram li Bakurê Sûriyê ava bike. Devera aram bi xwe navnîşaneke nefermiye ji aliyê yasaya navdewletî ve ku di her çar rêkeftinên Cinêvê de yên sala 1949 de nehatiye û ne jî di protokolên bi ser ve di sala 1977 de. Lê navnîşanên nêzîkî wê yekê hebûn mîna deverên bêçek yan jî deverên pizîşkî yan jî deverên bêalî. Ew hemû navnîşan wataya wê ew e ku rêxistinên girêdayî bi parastina ewlehî û aştiyê yê navdewletî li wê deverê dibin xwedî û ew dever ji dervê çarçoveya armançkirinê ye ji ber egerên mirovî û ji bo parastina wan mirovên sivîl yên ku karin xwe biparêzin di dema şer û milmilaniyê çekdarî de. Cudahiyê di navbera devera cudakirî ya ku di navbera her du aliyên milmilaniyê de tê amadekirin dibin kontroleka navdewletî de ku devera aram her du aliyên şer ji hev cuda nake lê arman jî dabînkirina penagehekê ye ji bo sivîlan û alîkariyên wan di dema şer û milmilaniyan de. Li gor yasaya navdewletî hin tedbîrên pêwîst hene ji bo avakirina devereke aram ya ku birêya wê hatiye ew jê rêkeftin li ser avakirina deverê di navbera aliyên nakok de hebe. Nehêştina navê leşkerî û derxistina çekan ji wê deverê bi temamî û radastkirina deverê ji bo rêveberiyeke sivîl û tekezî li ser nederbasbûna tu aliyên milmilaniyê di tedbîrên berevaniyê de yên girêdayî bi parastina ewlehî di nava sînûrê wê de. Herwiha li derveyê sînûrê wê yê destnîşankirî. Dabînkirina parastineke leşkerî ji aliyê hêzên netewên yekgirtî yan hêzên hevpeymaniya navdewletî yên ku ew erk bi wan hatiye spartin. Ferzkirina qedexeya firînê û dabînkirina korîdorên ewlehî ji bo gihandina alîkariyên mirovî. Ezmûna avakirina devereke aram di serdemên şer de hene. Ji wan jî di salên notî de piştî bi dawîhatina rizgarkirina Kuwêtê ji şerê Iraqê dema ku di sala 1991 de devereke ewleh li Başûrê Kurdistanê ava kir ku bû panageheke ji Kurdan re yên ku sînûrê Tirkiye vegeriyane piştî derbederiyê ji ber rejima Saddam Hussein piştî raperîna Kurdan ya sala 1991 de. Serkeftina ezmûna devera aram li Başûrê Kurdistanê bi hebûna pêşmergeyên ve girêdayî ye ku hêzeke profesyonal fermîne û karîbûn wê deverê biparêzin. Bervajiya ezmûna heman projeyê li Iraqê ku ew jî avakirina devereke aram ji bo Şîeyên Iraqê bû. Lê bi ser neket ji ber nebûna hêzeke parastina xudan karîna pêwîst ji bo parastina wê deverê ku deverên aram li hin welatên din mîna Rwanda û Sri Lanka û hin welatên din jî bi ser neketin. Derbarê Sûriye pispor û şorevekarên siyasî û leşkerî dibînin ku ew dever eger hate avakirin divê dibin parastineke navdewletî de be. Da ku nebe ciheke metirsîdar li ser nişteciyên xwe. Herwiha ew raman ya devera aram li Sûriyê bûye egera du beşeyekê di civaka Sûriyê de, di navbera geşbînî û reşbîniyê de, herwiha di navbera pejrandin û radkirinê de ku hin ji wan dibînin çareseriyeke û hin jî dibînin metirsîdar e.